تماشاوانên hêja her ev babeta girîng em berdewam dikin li gel pisporê peywendiyên navdewletî Doktor Hasan Mesûd Önder ji Ankara em dê vê mijarê bigirine destan rewşa karvedanên aktivkirina sîstema S400. Birêz Önder silav bote TASS, Ajansa Fermiya Rusya TASS, Reuters dibêje Tirkiye sîstema S400 test kiriye heta neha berpirsyarên Tirkiye, birê ve birên Tirkiye tiştek negotine çima birêz Önder? Evet. Yani Türkiye Türkiye beriya du rojan muşekên S400 taqiq kirin li herêma Derya Reşê yaptığına yönelik basına yansıyan li çapemeniyê da rojnamevanî de cih girtin. S-400 füzesinin zaten muşekên S400 ji bo armanca kirina wan jî ne ji bo depokirina wan bû, ji bo şer, ji bo di dema şer da ji bo parastina, ji bo parastina xwe ev girtine û taqîkirine jî tiştekî gelek asa ye. Ji ber vê yekê beriya du rojan tiş agahiyên ku di medyayê de cih girtine taqîkirina wê hatiye kirin. Birêz Önder, Tirkiye endamê hevpeymaniya NATO'ye. NATO bi xwe dibêje ez qebûl nakim ne cihê qebûlkirinê ye ku Tirkiye S400 bikar bîne. Di vê babetê çawa dinirxîne? Şimdi günümüz güvenlik tehditlerine İro metirsiyên ewlekarî û jeopolitika ku Tirkiye di nav de êdî metirsiyan jî gev wek berê nine weke dema hebûna NATO û Pakta Varşovayê metirsiya ser Yekîtiya Sovyetan û Amerîkan wê demê nîne niha rewş gerek cuda bune gev û metirsî jî cuda bine. Ji ber vê yekê jî Tirkiye ji bo parastina ewlekariya xwe diviya bû diwarê siyaseta ewlekariyê de hinek guhertinan çê bike. Ji bo vê yekê jî niha dixwaze parastina xwe berfirehtir bike bi aliyên cuda bas. Kirîna sîstemên S400 nayê wate ku Tirkiye ji NATOyê cuda dibe, qut dibe. Ji ber vê yekê sedemên şeran diwarê felsefeya şeran dema em lê binêrin diwarê peywendiyên navnetewiyê de gelo çawa şer derdikevin ya yekê dewlet diwarê beramberkirina çekên hev, hêzên hev, îradeye hev divê nirxandinekî büyû wê berfireh bêkirin. Eger ew neyê kirin bêbawerî çê dibe, dema bêbawerî çê dibe di navbera dewletan da şer derdikeve. Ji ber vê yekê dema dewlet rekaberiya hev dikin hêzên wanê netewî, hêzên wanê serbazî divê fikrekî berfireh hebe. Dema ev çê bû jî ji bo hevsengiyekî çêbe becarê sîstemên xwe pêş dixe. Doktor Önder dixwazim vê pirsêşte bikim Doktor Önder. Doktor Önder niha her hevpeymaniyeke siyasî bê, hevpeymaniyeke eskerî bê, krîterê wê hene, erkê wê hene. Tirkiye endamê NATOye, NATO dibêje Tirkiye krîterê min bicihnaynê. Niha vê pirsên ji de dikim di rastî de Tirkiye diwarê serbazî de niha hevpeymaniyê Rusya'ya yan hevpeymaniyê NATO'ye? Şimdi iki kutuplu keskin bloklar naha blokên dualiyên tuş îro nînin. Rewşa Tirkiye ciyê ku Tirkiye lê dibe em rast şîrove bikin. Di dema şerê sar da dualiyên ji hev cuda hebûne. Yan da aliyê
hevpeymaniya Rojava yani hevpeymaniya Varşova diyece girtin. Le İro dema emrevşe denirin naha hevsengiye ki cihani ya nu çedibe edi cuda bune güvek berenine Türkiye de sistema ku nu le cihanete damezrandın denavbera Rusya ve Amerika'ya da vek hevsengiye ki nu vek hevsengiye navbera her du aliyen vek hezeki vaha derdike ve peş aliye ki be Amerika'ya peyvendi berdavam diken aliye dinci be Rusya'ya peyvendi berdavam diken le be Rusya'ya ne de asa stratejikte hevkari heye le be NATO o hevpeymaniya Rojava'ya stratejik evan marım nikare evan bine berhev. Beli spas bote Doktor Hasan Mesut Önder Pispori peyvendiye nav devleti kuş Ankara Tülgel. Rica ederim.